Komala Şopandina Koçê rapora xwe ya bi navê Komkirina Pêzanîn û Şopandina Medyayê ya li ser qedexeyên derketina derve ya salên 2015 û 2020 an de eşkere kir. Di vê raporê de di dema qedexeyên derketina derve û koça di navbera 2015 û 2020 an ya li 11 bajarên Kurdan bi raporekê ragihand. Komala ku navenda wê li Îstanbulê ye di vê raporê de ji ber qedexeyên derketina derve de ji bilî navçeya Sûr, Cizîr, Nisêbîn û bajarê Şirnexê bal kişandiye ser rewşa Bêtlîs, Sêrt û Elezîzê jî ku qedexeyên li ser gundewarên wan bajaran. Rêvebirê Komala Şopandina Koçê Îlyas Erdem destnîşan kir ku ev rapor dide nîşan ku qedexeyên derketina derveyên ji aliyê walîtî û qeymeqamtiyan ve hatibûn ragihandin dijî hiqûqê bûn. 2015 yılından itibaren Heta sala 2015 di navbera Partiya Karkerên Kurdistanê PKK û dewleta Tirk de pêvajoya çareseriyê hebû. Bi xilasbûna pêvajoya çareseriyê li 11 bajarên Kurdistanê şerên dijwar rû dan. Di van pevçûnan de gelek binpêkirinên mezin yên mafên mirovan pêk hatin. Ji bilî mirinan, binpêkirinên aborî, civakî û çandî jî pêk hatin. Her wiha Erdem dibêje ku ewan bi vê raporê bal kişandiye ser van binpêkirinan û dayîna van binpêkirinan di medyayê û raporên saziyan bi awayekî objektîf ji bo pêşerojê berhev kirine. İşte Sur'daki Saziyên civaka sivîl yên ku wî demî xwestin ku pevçûnên li Sûr, Şirnex û Cizîrê bişopînin hatin astengkirin. Saziyên civaka sivîl yên ku ev pevçûn li van cihan kirin, rapor jî di dema rewşa awarte de hatin girtin. Ji ber binpêkirinên mezin yên mafên mirovan, Parlamentoya Ewropa, Komîsyona Venedîk heyetek saz kirin û wî demî hem neteweyên yekbûyî hem jî rêxistinên li xweşbûna navneteweyî Amnesty International rapor amade kirin û xwestin bikevin van bajaran, lê destûr nehat dayîn. Dîsa ev rapor bal dikişîne ser van 11 bajarên Kurdan jî û di raporê de tê gotin ku nüfusa 11 bajaran di dema qedexeyên derketina derve de pir kêm bûye. Erdem di qedandina axaftina xwe de jî got ku binpêkirinên mezin yê mafên mirovan û koçkirinên bi zorî salên 1990 de jî pêk hatin û lê ji ber medyaya kêm û qels zêde xuya nekir. Mem Botanî, Dengê Amerîka, Îstanbul.